Em hay jî cema gelek hene. Ew jî xanî wana binî de. Binî de. Kerfa mêzê hemû tê de. Gerçekten ve pir baş be ji bo belge, ji bo Erbilê, ji bo Iraqê ve pir baş be. Yani ve ortağı be ve rastî be pir baş e ji bo belge. Duyduğumuzda sevindik. Francis'in e, oralara... Hatina Papa Francis ji bo wan deran em pir kêfxweş kirin. Îlla ku em ê jî rêyekê ji bo hatina wê derê bibînin. Em jî dixwazin bên serdana wî bikin. Ev serdan serdanekî pir xweş e. Dixwazim serdaneke pir serkeftî be, ji bo Rojhilata Navîn dê serdaneke pir baş be. Bizim Orta Doğu için de çok güzel bir e, ziyaret olmasını diliyorum. İyi olacak diye düşünüyorum. Bi ya min ev serdan gelek baş e. Pir kêfxweş im. Miheqeq dê sûda vê serdanê hebe. Agahiyeke pir xweş e. E, haber. Papa gerek bibe, hiç nexweşî, hiç şer mer bera nebe, bera xelas be. Hakikaten bes e, yani bes e îro çend saliye vî işî bes e. Papa ne yapabilir? Öğüt verir. Papa dikare li mirovahiyê şîretên gelek baş bike, ji bo ku şer rawestin û hemû neyînî ji holê rabin, dikare dua bike û şîretên baş bike. Ew ê teqez van tiştan bike. Bütün insanlığa e, gerekli olan Ji bo hemû mirovahiyê dê bi gotinên xwe, bi peyama xwe fêdeyeke baş hebe. Di vê serdanê de ez bawer im dê ji bo rawestandina şer bang bike û peyama aştiyê bide. e, insanlara mesajı olsun. Yani her, herkese e, faydası olsun. Barış çağrısı gibi.